Kertê naftê de êk ji parlementara ji ev pirsyara arasteyî kak Qubadî kir. Ewî cewaba hindê da got nê ew bî mesela mebestim lê de tenha çaksazî li ewîdê da nîne mesela evêt du maaş û sê maaş çaksaziya ewêdîtir wek dibêjin cêgîrtir ew e eqdê naftê bête kirinê. Taban bîra me neçitin ew eqdê naftê wextê li wextî de hat kirinê. Ew wext bî wextê wekî dibêjin herêmê Kurdistanê ne ev herême yanî ev vê wextê bî barê aborî li wê wextê ne wekî noke bî. Em naçar yanî wekî dibêjin herêm naçar bî bo wan eqda li gel wan kompaniyê zebelah bikitin. Uqûdê me li gel Iraqê cawaz in. Uqûdê me yê şerakê ne, uqûdê wan yê miqawele ne. Ew uqûdê şerakê ya me em mecbûrîn em vê eqdê li gel çunkî herêm dahatek nîne welê bikitin meselen wekî Iraqê ke dewleteke bişêtin van kompanya bînitin û eqdê miqawile li gel wana bikin naçar bî gel van eqda we her wesa xerciyê kompanyayê neftê me têbînî li ser heye wekû lijname lijnameya lijna samana suriştî em gelek cara cextê ew dî hikûmetê jî dikin ku dîvçûnek li ser vê babetê bête kirinê bi xoşbextane ve berî mudetekê min wekû dîvçûn wekû lijname ez bi xwe jî min dîvçûn li ser wê babetê kire serokê hikûmetê jî li ser xet li ser vê babetê ser van ew ê xerciyet kompanya xerciyekî gelekî çêbû.